Diçim Qamîşlo ji stûdyo me Doktor Mehmûd Bedirxan pisporê derûnî mîvanê min e. Doktor bi xêr hatî mirov çawa dikare alîkariya van kesên ku dibin îşkencê de li Efrînê nebêjim dîn dibin lê bi rastî hişê xwe ji dest didin tê nefsiya wan derûniya wan têk diçe divê çi ji wan re were kirin çawa teamul li gel wan were kirin doktor? Êvar baş ser çavara. Berî berî hemû tiştî ev kesê tehdê dibînin ya meselen îşkencê dibînin ya wek dibê tehdîd bil qetil çê dibe ya tên girtin evana dikevin wek dibê nexweşiya PTSD em jê dibêjin îtirab şiddê ma ba'de red ew kesê hanê divê cewek munasib û xweşik û bi nermayî merov war bid û bistîne. Divê dûrî cê wek divê ew hadisa nexweş bi war çêbûye dûrî wê kevin. Divê kesêk bi war bid û bistînin bi nermayî û bê bê wana biêşînin. Ji ber pirê cara wextê gava ge bes ti wa bîr bîra wa tîne ew ew tiştê bi war çêbûye ew ew tiştê nexweş ew hadisa hanê heye ew insanê hanê wek dibê bi unuf ya bi acizî ya bi bi nexweşî wî tiştî teqebul bike û derbas bike. Yanî Bi taybet ev kesê hanê bi meha û carna jî bi sala ev tehda hanê wek dibê bi bîr tînin û pê diêşin ew jî û ê dora wa jî û kes meriv û dostê wan. Li Efrînê Doktor Mehmûd, li Efrînê. Bêjin mesela. Li Efrînê cihên wiha hene ku ev xanimên ku hatine îşkencekirin, tezîb dîtine, hişê xwe ji dest dane. Ti cî hene ku ew biçin lê werin terapîkirin? Tiştê wiha mumkîn in li wir? Dengê te nehat min. Ev meselen ev me me raport Doktor Mehmûd me raport belav kir li Efrînê jin hatine îşkencekirin gelek tiştê nexweş hatiye serê wan. Hişê xwe ji dest dane yanî. Yanî psîkolojiya wan nefsiya wan têk çûye. Li Efrînê merkez, navendê bi vî rengî hene ku ew xanim biçin wan der, biçin wan deran werin terapîkirin. Ev derfet li Efrînê heye? Bi Xwedê min ne bawer e hebe. Min ne bawer e tiştê wilo li li mentiqeyê wek dibê pêde nabin û gerek e ev wek merakiz navebin ji bo xatirê Va kesê hanê wek vê mualece bikin. Niha ew li me temaşe dikin. Divê yanî Efrîn, xelkê Efrînê li Rûdawê temaşe dike. Divê ew jin çi bikin? Divê jin çi bikin? Ji bo ku ji vê van tiştên nexweş dîtine bi dûr kevin. Zane yanî ev nexweşiya hanê ev Hadisa bi war çêbû ya bi kesên dir çêbibe em jêr dibê wek dibê mualecak heye mualecak merifî silûkî teban evana ê muxtesîn dibê pê rabin ne ne hemi ne hemi kes û ne hemi textor jî textorê wek dibê pispor ya xisaî Mualeca merifî silûkî çawa cewherê wêna nû bi wa bide naskirin ew ew kesê gi ketî bin te'dayê, bin te'zîbê, bin nexweşiyê ya kuştin dîtiyê ya em bêjin tehdîd bil qetil çêbûyê ya meselen te'darîk cinsî lê bûyê. Ya nefsî ya cesedî ew di bi wa bide naskirin ew ew hadisa pêr çêbûye. Dûr ti wê wê te'da pêr çêdibe ew ew ihsasê hanê him bi him ti kêm bike jêre. Ti. Têkeve rûniştinê pê re wek dibê êşa xwe bêje ji bo xatirê terîqa tefkîra wîna bê guhertin. Bêtir bibe wek dibê tiştin ê ê pozîtîf di heyata wî de ê li li pêşî ji bo xatirê ew nexweş Ew nexweşiya ku pêr çêbûye ji bîra bibe him bi him. Taban avayan ne tişkî zû bi zû jê xelas dibin, carna jê bi dehê sala dimînin. Tiştekî din doktor, meselen ev. Û wextê ku lazim be ser. Doktor ev ev xanimên jinên ku li Efrînê hişê xwe hişê xwe wenda kirine yanî hişê xwe ji dest dane. Çi metod, çi islûbê îşkencê li hemberî wan hatiye bikaranîn heta însanek yanî hişê xwe ji dest bide? Zane wek dibê em em jêr dibê reddat fi'l ya meselen yani insan giştik wek hevin bes reddat fi'l ê hemû kesî ne wek hevin. İnsan jî hene hesas in, insan jî hene meselen te'dariyê wek dibê tehemul dikin, hinek jê tehmûliya wan jêr kêm e. Ya wek dibê şiddet ew el-hadis yanî yek tirsik ser jiyana wî hebe ya meselen tehdîdik mustemir hebe ya meşhedin kuştinê li pêşiya çavê xwe dîtibin her yek wek dibê şiddeta wêna îxtîlaf dibe. Yanî meayîrê wên hene ê meselen em bêjin ê miqyas şiddê ma ba'de red ê PTSD yanî heye ino heya meriv bişexisîne ev nexweşiya hanê wek dibê carna jê sifr e carna jê xefîf sivik e mutewesit e şedîd e û wek dibê Yanî dereca a gelekî qewî heye. Yanî meayîrê wê hene îxtîlaf dibe çi şexs ji şexsekî din. Xelk tiştekî din doktor ev ji bo xelkê ku derdora wê ne wan jinan in girîng e. Xelk divê çawa teamulê li gel wan bike? Ew xwe divê ê pêr yanî ê hawirdorê wî, dostê wî, ê gi bi mal yanî kufletê wî em bêjin ê bi mala wî re ê didû distînin gerek meselen dextê lê nekin. Va hadisê hanê neynin neynin bîra wana wextê gi ew nexwazin yanî zorê lê nekin. Bêhna fire heya gi ew ji ber xwe bêje. Yanî wextê dibêje qala hadisê dike ew xwe hinin ji wana nema dixwazin herin cêgê hadis lê çêbûye ew cêg lê hatî girtin ew em bêjin îtîda cinsî li ser bûye ya qala qala hadisê bikin ya meselen yanî ew tiştê hanê wextê tê bîra wa heye meselen aciz bibin gelekî û dest bi Yanî şaştiyê bikin û xera bikin û yanî bêhna wan gelekî teng dibe. Carna jî bes navê navê ew şexsê ge ezab dayî kesê hanê navî bê gotin aciz dibin. Divê bi wek divê Dem wek dibê dem dewrayê gelekî heye û hêdî hêdî û bi nermayî carna jê em bêjin eşxasin jê wextê gava hadis war çê dibe yani enfisal an الواقع çê dibe. Nema şexsê xwe nas dike, nema nema wek dibê dihisi pê inu ne di vî waqi'ê hanê de ye. Carna tefasîlê hadisê nayên bîra wî. Yanî îtîda cinsî ser çêbûye nizani bê bê kîj eşxas in, çawa ne, ededê wa çiqas heye. Yanî îtirab zakîra jî çêdibe. Teman ne li cem hemû kesî, li cem Wek dibê hin hinin ji wan a. Divê meselen wextê ge ge hale yanî sivik be meselen mutewesit be wek dibê wê zû bi zû here bi nermayî here wextê gava ge em bêjin. Xewnê şeva ew ew xewnê nexweş tên bîra we ew hadisa gibuar çêbûyê carna jê yanî tê bîra we wego nih bûyê û û tê deîşin di wê waqiî deîşin. Yanî ez ez cardî dibêjim evaya carna jê bi dehê sala dimîne û ji bîra wan nare. Wextê gava gi lazim be û giran be bêtir tedaxula wek dibê dewayê jî lazim e derman jî gerek e. û yanî muracaa wek dibê kesê pospor bikin yanî çêtir e. Efrînê rewş cuda ye doktor. Nexweşîk dûdirêj e û nexweşî gelekî giran e. Te jî got yanî tu bawer nakî ku li Efrînê ew tişt hebin lê dixwazim werim ser derveyê Efrînê. Meselen mîsal yanî dibêjim meselen li welatên pêşketî weke Ewropa yek eşkere dibêje bê ku şerm bike bê fedî bike. Dibêje problemê min ê nefsî hene, stresa min heye, depresyona min heye, ez diçim cem doktor xwe tedawî dikim, terapî dikim, gelekî îhtiyadî yanî yanî ne eyb e. Wezîr jî diçin, serok jî diçin, pir normal e. Ev hele hele mesela welatekî weke Sûriyê ku ev deh sal in şer tê de heye. Hezar problemê xelkê hene. Xelk tên cem doktoran xwe muayene dikin yan jî xwe derman dikin doktor? Xelk tên e. Yanî bi rojane wek dibê li li klînîk li îyadatê me nexweş hene. Tema nexweşiyê em bêjin ê derûnî gelek in. Yanî di nav wana jî de ev PTSD, îtirab şiddê ma ba'd red em jê re dibêjin. Ê ge di wextê herbê de çêdibe, di wextê gava ge te'darî de çêdibe, di nizûhê de, di wek dibê di ezemata de, di kewarisa de evana pirtir dibin. Yanî teqrîba du defa û sê defa bilind dibin. Rojane nexweş hene û muracee dikin îyadata û nexweşiyê wek dibê Yanî nexweşiyê nefsî. Piranî çi ne? Nexweşiyê nefsî piranî ji çi tên li cem me li Rojavayê Kurdistanê? Yanî çima ez van pirsan dikim? Ev bersivên te dikarin bibin dersekê ji bo hemû Kurdên me yê Rojavayê Kurdistanê doktor. Pirê wana em bêjin ana nexweşiya xemokî ye a îktîabê ye. Nav xorta de nav xorta de nav wek dibê ê balix ê xort ev muhawelatê kuştinê hene dixwazin xwe bikujin xwe wek dibê întîhar bikin suicide nexweşiyê Em bêjin ê qeleqê hene, anxiety, ê wek dibê qeleqek mezin, em jê dibê qeleq muammem, nexweşiyê fîsam hene, nexweşiyê êgê xewn xewa wan ne baş e, yanî îtirab nom heye li cem wan a, nexweşiyê ê bipolar sunayil qutb heye. Hema evana berî berî vê ezma hanê hebûn bes ana du qat û sê qat pirtir bûne. Doktor ew haletê haletê întiharê ezemata de bilind dibin. Pirsa dawê doktor ev haletê întiharê di vê dema dawê de li cem me li Rojavayê Kurdistanê zêde bûne. Dixwazim tu çend gotinan ji wan kesan re bêjî ku ketine wê merhelê. Yanî mişkilê wan pir bûne û dixwazin întîhar bikin. Divê çi bikin, gotina te ji bo wan kesan çi ye? Temam. Ez dixwazim bêjim no meselen întîhar ne ne hel ji meşakilê rojane û ji meşakilê çi kesê heye re yanî. Yanî Ew kesê ew kesê gi bibîne ino hege mişkilak wî heye ya ketî tengayakê de ya acizîk wî heye ya wek dibê dihesipê dinya nexweş bûye reş bûye di çavê wî de yanî kare muracaa meselen Textorkî bike, textorkî wek dibê tib usra em bêjin ya ya doktorkî nefsî mişkila xwe jêr bêje yanî. Pirê pirê cara mero kare hel bike hege nexweşî ki pêr hebe murafiq hebe em bêjin wek iktîabê mualaca wî dibe û pirê nexweşiyê nefsî mualacatê wana baş in û netecê wan gelekî baş in û yanî Xibra min a îyadatî a şexsî de pirê nexweşa hatine cem me û elhemdulillah umûrê wa baş bûne û fikra întîharê lexû kirine yanî. Gelekî baş kirine. Gelekî baş kirine. Doktor mala te ava gelek spas mîvanê min bûyî. Doktor Mehmûd Bedirxan pispor.